Temaşevanên hêja xwişk û birayên delal ez hê tune bûm ya jî yek salî du salî bûm. Hikûmetê 15 malê Tirk ji Bayburt û Îspîrê hanibû gundê me Xeybiya Deşta Mûşê Nahya Ziyaret. Ew wer di gunda mabûn eraziyê xezînê hebû hikûmetê erazî herî baş qenc jî dabû wan û nahiyet ber me de du kîlo sê kîloyê ara me kîlometreyê yanî ew tim bi qereqolê re diyalogê dabû malûm ew ji tirk bûn qereqol ji tirk bû dewlet jî tirk e çi qas di gunda çi dibû digihandin hikûmetê jî wisa weselam me ji hero bi xwe bi xwe li hev dixist em çûn çolê me keriyê pezê hevdû şer jê dikir me agir berda mala hev me lodê hevdû dişewitandin me bi dizî gule berda hevdû dikuş an birîndar dikir em ji bi wê re meşxûl bûn. Weselam Mihyedînekî pismamê min e bi Xwedê rehma xwe li miriyê we tewa kil wî kî jî rojekî ez zarok bûm wê çaxê rojekî min dî jina re digot win destê me bigirin bernedin ha digot win min bernedin ewan jî digot na me jî nizanbû çi yî Îsmaîl ew yekê tirk hat derê me re derbas bû ji Mûşê de dihat ji otopêzê peya bû hat derê me re derbas bû Mihyedîn xencerekî girt û qirka Îsmaîlo girt got kelimeyê şehadet bîn ez ê te bikujim Û mêrê got avê çi bû çawa bî, nik li ber Îsmaîlo xist havet erdê, çok da ser singî wî, kêrê da ser stûyê wî, got de kelîmeyê şehadet bîne ez ê te şerjê kim, ji nav destê Mihyedîn girt, zaro jî diqêrin, dizorin, lê ez wê zarotiya xwe min dî bi jina ku Mihyedîn temî dikir, min zanibû tevlihevîkî heye hema min nizanibû çi ye, ez ji xwe min were şoq bûbû min lê dinêrî. Jina Mihyedîn kaş kir ji ser singê Îsmaîlo rakirin, Got ji we re heftekî misade, got di vî heftan de yek malekî tirka got gere li vî gundî nesekin her. Heftekî de roja dinê me dî tirk li hemberî mala me civiyan û qise kirin kirin û paşê çûn malê xwe çentê xwe girtin berê xwe dan Mûşê û êvarê kes nat û du roj sê roj çar roj pênc roj heft roj şûnda ê ket hundir mala xwe bar kir çû. Heftekî de ew 15 malê wan giştik çûn. Paşê sê malê wan ê pir feqîr hebûn yekî wî jî ezan dida muyezînî dikir. Hatin mala me giriyan, bavê min got heyra me we dernexistî, me eydîn hîç gotinek ji Îsmarê gotin û xwe derketine çûne werin, hatin gund. Yek ji wan navê wî Memed bû çûbû hecê jê re Hecî Memedê Qolo, Qolo jî îşlikê milqot li xwe dikir. Wê çaxê çe me îşlikê milqot adet nebû ku îşlikê milqot li xwe dikir ew ê milê wan kin ji di vir de êdî gundiya xortan navê danîbû Memedê Qolo. Jê re gotin Memedê Qolo. Mehmedê Qolo ji Bayburtê hatibû çû Bayburtê. 15 sal şûnda min medrese xwend ez bûm mela û min Îmam Xetîbî jî ji derva de dîploma wî stend û û paşê miftî wekîlikî me ew jî ji Vartoyê bû. Nav naxwazim navê wî bibêjim. Ewî miftî Mûşî lîstekî çêkirin 59 mela çarê Nîsana 84 da me ji Mûş û qezayê Mûşê sirgûn kirin min jî dan Bayburtê. Ji wan Tirkê hatibûn gundiyek navê Ûsûv û ew û Memedê Qolo tim mektûba bi hev re xeber din, telefon melefon tune bû wan çaxana. Ûsûv jê re dişînin divê ew kurê Hecî Sadoyê Seyîdî ew Nûredîn ew ê piçûkê te da hemêza xwe ji bo xatirê bavê min cana em çûn em çûn ber aşî wî aşî wî hebû ava germ davê der aşê agir bû ma Were lûlikekî di ava germ dawê de re mezar hedû tam da dixist binê wî avê em dişewitîn. Yanî şewitandina pir nebû her canê me dişewitî em bizar me ji xwe dilîst îşê me karê me ew bû. Ew cana min da hemêza xwe dihat rûyê min filan. Got tu ew Nûredînê piçûkî te da hemêza xwe mezin bûye bûye mela û gotiye ez Kurd im ji bona Kurdîtî jî sirgûn kirin hatî Bayburt. Du car sê cara ji hev re dinîsin ew jê re dê tu xwedê tu jê re bê bira miteqa me bibînî edresa xwe jî didî em got ez ê rokê herim. Carek dida got ya min got ez ê herim çi tiştekî me tê wê du tunê me berda wan ji gund kirî de ez ê herim çi car dên dem got ez ê herim rojekê. Ez rokê çûm ez çawa ketim nava deriyê wê ez nas kirim. Ew ê ez nas kirim way got Nûreddînim got kucağımdaki çocuk bugün hoca olmuş ku bir de sürgün gelmiş bo filan meselê. Neyse dît cana me hevdu didît. Îja rokî ji min re got, got tu zanî mela got niha Bayburt hûn diha mela sirgûn hatine vira got Bayburt we temamê Bayburtê we nas dikim. Got çima? Got em miletê Tirk miletekî mîletperwer in got em ji miletê xwe ji dewleta xwe hez dikin. Got bi qasî misqalî zerre yek li hember dewleta me miletê me şaştî bike. Got em wî nas dikin, em bi her kesî didin naskirinê. Got wextê destê hevdu dikirin derê dikana min re derbas dibin. Got ez ji dikana kêleka xwe re dijim ew her du melana wanan in. Got ew diçe dikana sisiya, dikana kêleka min ji dikana sisiya re diya. Ew her du melê sirgûn wanan in. Got bi vî şeklî tev we nas dikin. Got em 15 sala man li gundê we de. Got Mihyedînê kurê apê te carekî got hûn ê heftekî derkevin got em derketin hatin. Got tiştî nekirin me nekuştin me nexistin. Got ew tiştê we kurda danîn serê hev. Eger we wî baniya serê me tirka got em 15 sala na 15 roja di gundê we de nediman. Yaw got hûn çi milet in qisûrê nenêre got. Ku qisûrê nenêre ku ya hûn çi milet in? Ku hûn hev dikujin, fesadiya hevdu dikin, qetla hevdu dikin, jinê hev direvînin, qîzê hev direvînin, îxbara hevdu dikin, lodê hevdu şewtînin, xaniyê hevdu şewtînin, pezê hevdu şerjê dikin. Ku viya giş di gundê we de dibû, nedibûn, ku belê wele dibû. Ha. Ku hûn, ku hûn heta wiha bin, hûn nagihîjin tu mexsed û tu mirasî. Ku ez te re destê xwe li Quranê xim, Ku ez tirk im, tirkek misliman im ku baweriya min bi Xwedê, bi kitêba Xwedê, bi Resûlê Xwedê heye ku ez dizanim kurd jî qasî tirka miletekî ne, Xwedê çi heq daye tirka, wî heqê daye kurda jî, ku heqê tirka dewletbûn hebe, heqê kurda jî dewletbûn heye ku ez tirk im, her tirk viya nabêje. Ema ku ez însanekî misliman im, bi xweyî îman im, ez dizanim Xwedê însan gişî wekî hevdu çêkî, her kes Di di mafê dunyewî de wekî hevdu xweyê heqê xweyê maf e. Lakîn ku hûn kurd win nikarin bên cem hevdu, win nikarin yekîtiya xwe çêbikin. Ku ew tiştê we danî serê hevdu, we baniya serê me go 15 sala na 15 roj em gundê we de nediman ya. Ku ez dikarim destê xwe ji te re Quranê xim ê şîkadê te kirî jî kurd in go. Kesê tirk gundê we de tune ya ji cemaetek te de kesê tirk tune bî tu nava kurda de mela bî şeher dibîjî kurd bûne em nava Vartoyê de merkez Vartoyê de îmam bûn. Go êşîkadê te kirî kurd in go. Û go dîqatê xwe bike go ji we re hê 200 sal lazim e. 200 sal ji we re lazim e ku hûn bibin xelq ancax ji hevdu hez bikin. Çend sal derbas bû, 40 sal ez bêjim derbas bû. Çend sal dike ez hesab bikim qeydê Kiliçdaroglu şaş hesab nekim 84 a bêjim vî gotina wê ji min re gotiye ava 94 104 114 120 dike 38 sal 38 sal derbas bû Di me Kurda de bi qasî 38 gramî tişt natî guhertinê. Welat ji xwe wisa ye. Welat wisa ye. Ez pêrar çûm welat, şeş heft mehekî destan ser min nehiştin ez werim. Gotin Xwedê negravî tu propaganda rêxistina terorîst dikî. La çûm sawcî ra got min got sawcî be Xwedê dizane, Xwedê dizane. Bi gorî bîr û baweriya min eger ew rêxistina hûn dibêjin ji Kurda re xizmetê bikira, Wellahî min ê destek bidayê min propaganda nedikir, ez ê bi mal û canê xwe neodabama. Lê bi gor bîr û baweriya min fayda wî ji Kurdan re çênebûye. Eger rast eger şaş. Baweriya min wisa ye. 40 sal e ez dinêrim bi qasî 40 gramê fayda wî negihiştî miletê Kurd. Ez nabînim. Ev jî min nediye. Loma ez destek nadimê û min got hûn nikarin ji min re îspat bikin bi bi yek kelîmekî jî ku min propaganda kiriye. Ewa maneyê ji min re. Çima ez ê ji min ez Kurd im, Kurdekî Misliman im. Bo bona wî car carkî wina hatînin serê min çiqas cara çim Tirkiyê min dawe li min vedikin. Ê kî şîkayet dike Kurd dike bavê min. Ji Kurda bêtir kes heye. Em Kurd bi xwe bi xwe ne. Em şîkayetê hevdu dikin. Em ji hevdu hez nakin. Em nikarin bibin yek. Mêrî jî wisa digot. Heta hûn nebin yek, hûn nikarin bibin xweyê tu mafekî. Kinê mesele viya ye.